Prensîpa çaremîn, Çewsandin û êş. Weke şagirtên Îsa Mesîh divê em çewsandinê wekî fersendeke bibînin ku ji aliyê ruhanî ve mezin bibin. Pirtûka Peyxama Yuhenna beşa du û ayeta 8 û ji milayeteke dêrî Semîrî re binivîse. Em ji dêrî Efsî derdikevin û bar ve ber bi bakurê ve, bi qasî 40 kîlometreyîn ber bi bakur-rojavayê ve nav Semîrî ve diçûn ku Împaratoriya Romyayê di bajarekî pir xaş de dihat hesibandin. Bala xwe bidin danûstandinê hêsan û ez ji melaîketê dêrî Semîrî re dinivîsînim. Ev tiştê dibêje yê beşê ku dawiyê wê mirî bû û dîsa sax e. Ev danûstandinê sedemê ku Îsa li ser xa kir bi tiştên ku Semîriyan de diqewime ev girîngî ye. Û Îsa ji wan re got ku mirîye û ku ji we nav miriyan rabû. Ku ew sax û ku ew sax û qewimî. Ez ji wan mirovan re dibêjim ku hûn ji sax bibin. Em xwendina xwe ya ji ayata dehan de bi vê gotina didomînin. Qas netirse ku ji we çaviyê ku hûn ji ber xwe didin. Carekê din Împaratoriya Romyê demantin ji ber ku bi vê bajarî bi evê yek jî bi taybetî ji ber bajarê bû. Ji ber ku qanûnên derbestê ku salê careke her kes mecbûr bû ku sedema îbadetê ji qesyerê Romyê re bike. Ev qanûnên di tevahiya împaratoriyê de hate şopandin, lê bi taybetî li bajarê hete sipandin û ger hûn li ser vê yekê bifikirin hûn ê girîngiyê girêdayî tiştê ku ez behs dikim li Cûsa Mesîh bibînin. Vayê Elbet wê hînkirina ji wê bavêje zindanê, da ku hûn bibin ceribandin û ji bo ku hûn bibin ceribandin. Ev 10 roj tê wê wetayê ku bi rastî de rojan li wir bibînin. Ew ê xa bavêje zindanê. Dibe ku hûn jî ji we re bimre û dibe ku hûn jî ji we re berden, lê hûn ê çavayê bisekinînin. Ji mirinê re dilsoz be. Ez ê çaxê jiyana bidim te. Nekokiya tiştê ku ez li vir dipeyivim Îsa ye. Ew ê ku Eqûb qala wî kir, gava ku Eqûb ji civîna bawermenda re nivîsî û ji wan re got, Birahîmê min, gava ku hûn bikevin ceribandinê, Cûrbicûr, vê yekê wekî daxwaziyeke bistînin bikin, dizanibin û ceribandina baweriya wê tiştek e, sebir. Ev tiştê ku Îsa li bajarê Semîriyan ji van re mirovan re digot, ji bo bihînferehiya bala bandora xwe ya tevahî hebe, da ku hûn bi tevahiyê tijî bibin, tiştekî ku me Nedîtî di di wetaya duyemîn de vê ceriba çewsandinê wekî derferehiya mezinbûnê giyaniyê bistînin. Lê ez jî ji wan re dibêjim ku heta mirinê dilsoz bim. Salê berê mirovekî hebû ku ji min re ber bi rastiyê li ser lingên xwe ber bi mirinê ve meşiyê û ew Polos şandiyan bû. Tê bîra we ku Tîmotos çi nivîsî? Ji ber ku niha ez weke dinyariyê vexwarim û vejinandim. Wî dizanibû ku ew ê ji Mesîh de bin, serweriyê împaratoriyê xerab di mirinê û di yek di salên şeşan de yên sedsala yekîtiya qewimî ya 40 sal beriya desthilhatdariyê Domîtiyan û wextê cihûyê min hat. Min serê qenc kir, min pêşgazî qenda wan min baweriyê girt û di dawiyê de taca serrastiyê ya em ê di wê roja Xudan de bidin min dadigiriyê û ne tenê ji bo min lê ji bo hemûyan ku ji xuyayê bû wî hez dikir. Di bingehê de tiştekê ku Cosa li ser dipeyivî ev ê ku heke hûn bi bextewarî bijîn hûn ê xwedî fersendek bin ku di Mesîh de mezin bibin û heke hûn bimirin hûn ê bi mirinê re bibin û têkiniyê laşî te ve wetayê ku min bi Xwedan re ne. Îsa cesaret dide van mirovan. Bi qasî ku jê dihat. Wê di jiyana wan de ji ber çewsandinê û êşan cih bibe. Ev yek me digihîne pirsa fikirîn û persîvê ku belkî em di vê cureyê de çewsandinê re derbaz nebin. Tiştê ku wan bawermendan re sedsala yek de jiyan kirine divê çawa bandorî di jiyana me de bike? Yek ji wan tiştan ku divê her kesê ku bi wî jiyan bike ev e ku min mecbûr bike ku em dua bikin ji bo hemûkirinê xwe û ji bo her tiştê ku civaka min de qewimî. Dua bikin. Ev yek ji emrê mizgîniyê ye û Pawlos şahîdayê di Împaratoriyê Romyayê de dema ku Tîmotos re nivîsî û jê re got. Tişta yekem ev e ku mirin û hemî mirovan pirse, Dua bikin, dua bikin. Spas bike. Lê bi taybetî ji bo padîşahiyê ku li ser kar in, ango Qeyserê Romiyê ev hikûmetdariyê împaratoriyê Ronya bû û sedema ji bo jiyaneke aramî, aram bi hemû tewerê û rometê bijîn. Çiqas xaşî ku piriyan min di tevahiya jiyana xwe de împaratoriyeke aram derbas dikim, Di vê wetayê de em dikarin ji Xwedan re biparêzin û bijîn. Yek ji sedemên ku me dike ku em ji bo van tiştan dua bikin ev e. Çimkî ev yek ji ber xelasiyê me Xwedê ye, yê ku dixwaze ji hemû mirovan xelas bibin û rastiyê bibihîsin. Zanîn û qenc û qebûl. Di wetaya duyemîn de kesên ku di rizgariyê di împaratoriya Aram û paştirastî de bipijirin, ji yên ku wê amadefirosiyê çewsandinê de biceribînin zêdetir in. Û Îraniyê xan ev ê ku çewsandinê wiha azadî bijîn. Rastî ev ê ku ji ber ruhanî ku di dinyayê de kesên ku êş û çewsandine hene. Dêra Semîriyê yek ji wan ku ji hêla Cosa Mesîh ve hatine teşwîq kirin ku bi Afîsayê re pêşrojî û bi rû bi rû bimînin. Ger bijîn an bimirin. Û Polos ew bi awayekî ecêb û ecêb got, gava ku wî ji mir re got ku jiyana Mesîh û mirin qenc e. Ev tê wê namayê ku Îsa dixwest bi vî xeber wan teşwîq bike.